Belê temaşevanên birêz li ser siyaseta binçavkirina encam û alîgirên ENKS û PDKS ji aliyê PYD ve li Rojavayê Kurdistanê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya gotûbêj dikin. Birêz Nîzar xêrhatina te dikin di destpêkê de ji xwe tevî hebûna astengiyan û xirabûna rewşê bi giştî li Rojavayê Kurdistanê ji xwe PYD di siyaseta xwe de li hember endam û alîgirên PDKS û ENKS berdewam e. Çi şirove di destpêkê de ji vê siyasetê re tê kirin? Kerem bikin. Silav û rêz. Ji xwe binpêkirinê di derheqê miletê me de û taybet em bêjin pêşiya we de jî tevgera we ya siyasî yanî ji xwe di baweriya min de armanc jê zelal e. Ew jî tirsekê çêbikin li cem xelkê me, li cem miletê me, li cem beşekî ji tevgera wî ya siyasî de em bêjin jiyana siyasî tê de qedexe bikin. De em bêjin tirsekê di vî welatî de ava bikin de kes ji wa pê ve nerînê xwe nebêjê û kes em bêjin di bin va gefê hinê de îrada xwe jî radest bikin. Û ev jî di baweriya min de ne berî her tiştî nakeve di xizmeta wa de yanî. Yanî tişta ku hey wek Encûmena Neştîmanî Kurdî ji xwe em hemû jî zanin belkî ev binpêkirinê yê ku bi taybet bi endamê Encûmena Neştîmanî Kurdî ve wekû baweriya min de jimara wan nêzîkî 55 endam an belkî bêhtir jî yê ku binpêkirin ji aliyê em bêjin PYD û çekdarê wê ve di derheqê Endamê wê de hatine kirin bi jimareke ji 55 an bêhtir û her wiha beşekî mezin ji destê ew ya rêveberiyê jî. Di baweriya min de ev yanî xwendina tê xwendin yanî fişareke li Encûmena Neştîmanê Kurdî ku îro wekû beşekî sereke û em bêjin temsîleke mezin ji cehda Kurdî re li deverê dike ew wek em bêjin Ewa tirsekê ava bike ji alîkî de di nav milet de û ji alîkî dî te jî wekû tevger em bêjin barê wa giran bike, çi barê em bêjin binpêkirina di derheqê wa de, çi barê jiyanê û em de ew jî teslîm bibin û nema karê siyasî bikin û nema nerînê xwe bidine xuyakirin. Xwe di baweriya min de yanî wextê ew ji xwe pê ve kesî nahêlin wekû ku plana pêşiya we ji xwe wê bikevine di şaşîtiyên siyasî de wekû va şaşîtiyê ku niha dikevine tê de wê berê deverê guna warekî warekî nexwaz warekî ku em bêjin yekreng û yekalî û di vê de jî mixabin em dibînin wekû teselsulên bavlû ve girêdin. Ew ziyanekê tînê ji doza miletê Kurd re û Baş birêz Nizar, yanî te armanca sereke ji vê siyaseta PYD'ê te nîşan da. Te got hem ji navbirina jiyana siyasî ye, hem jî belavkirina metirsiyê di nava welatiyên Rojavayê Kurdistanê, hem jî astengkirina em bêjin jiyanê bi giştî li Rojavayê Kurdistanê û xirabûna rewşê bi giştî ye. Ji xwe yanî ji dema ku navçeyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê ketî bin kontrola PYD'ê de û heta niha jî divê siyasetê bi taybetî binçavkirina endam û alîgirên ENKS'ê û her wiha bi dehan ji serkirde û endam û alîgirên hem ENKS'ê hem PDKS'ê jî hatine binçavkirin het gelek ji wan jî çaranivîsa wan nediyar e. Bi taybetî ji bo ENKS'ê yanî bi vê siyasetê çi nameyan ji ENKS'ê re dişîne? Dixwaze çi bêje? Diyar e, diyar e wextê va binpêkirina derheqê Encûmena Neştîmanî Kurdî de dike. Diyar e tenê jê dixwaze em bêjin îrada xwe biselimêne û jê dixwaze ino va em hene û li cadê jî em nahêlin kes ji me pê ve hebe û em bêjin biryara deverê û biryara Kurdistana Sûrî îro di destê me de û îro em li ser erdê ne û îro em Maraştiyê çekê û îro em derê kontrol dikin. Fe ev vê namehnê dişiyênin de em bêjin ji encûmenê re xweş bêjin û dibêjin jî yanî çi em bêjin çi ser ragihandinê bê û çi di civakê kurdî de jî baş têne xuyakirin dibin hinceta bêjin me tedhiyat gelek danîna ew danîna em em in xwediyê deverê û ji xênî me jî yê ku mijûl bin bi siyasetê divê kes nebê. Ji ber wilo jî wekû ku min hate kezî kirî, armanca wê ya sereke ew e jiyana siyasî deverê de nehêlin, ji xwe pê ve de kesî nebînin. Ji ber bi rastî jî siyaseta ku îro dikin. Yanî siyaseka şumûlî ye, siyaseka em bêjin kesî ji xwe pê ve qebûl nakin. Fa di baweriya min de berî niha tecrûbe nebaş jî hene, alîne belkî ji dervî Encûmena Neştîmanî Kurdî bi wara xwestin wê ezmûnê, wê tecrûbê bidine serî jî, lê wa jî xwe kişand û wa jî şeraketa bi bi PYD'ê bi PYD'ê re ceribandin û wa jî xwe kişand û dîtin ebeden nakevî wî warî de ew wara ku em bêjin kevî bin xizmeta miletê Kurd de an em bêjin qezenc ne di warê siyasî de an di warê emelî de di warê praktîk de ji miletê me re tînin. Ev binpêkirinê hinê di baweriya min de îro berdewam in. Çi weke gelek binpêkirinê hinê çi em bêjin revandina zaroka, çi em bêjin armanckirina perwerdê, çi em bêjin gelek gelek binpêkirinê êdî bi hevdû re têne kirin. Tenê weke em bêjin milet nerehetîkê bixine dilê milet de û milet em bêjin îro wextê ne jiyan tê de dibê û ne siyaset tê de dibê. û ne xizmetguzarî heye û em nekarin prensîpê jiyana xwe bi emê nexwe berê xwe bidine ji derve weke ku ji sala 2011 ve ev plane hene diçê serî û xelk em bêjin berê we dikevê piştî sînora de û derdikevin di baweriya min de ev Ê baş birêz Nîzar, di vir de dixwazim bizanibim ji xwe te got her her armanca her armanca PYD jiyana siyasî ye li Rojavayê Kurdistanê naxwaze yanî her nerînek li dijî wê bi vê siyasetê bi Bi cî dike û ti nerîneke din ji bilî ya xwe qebûl nake. Baş di hema van deh salên derbasbûyî de ji dema ku navçe ketî bin kontrola wê de. Dixwazim ji te bizanibim li gorî şiroveya te jiyana siyasî ketî çi qonaxekê de di dema niha de? Jiyana siyasî bi rastî bi taybet jî em bêjin li ser miletê me û li ser tevgera wî ya siyasî îro gelekî teng kirine. û zehmet kirina û em bêjin tiştekî xistine di bin ewa xwe de jiyan ne di bin filtera me de bê nabê ew jiyana siyasî. Ji ber wilo jî em bibînin hinek çalakvanê siyasî em bêjin nûnerên rêxistinên siyasî û bi taybetî Encûmena Niştîmanî Kurdî di hundir wê wê de îro em dibînin têne armanckirin û îro yekî em bêjin wilo nerînê xwe bidê û yekî karê xwe yê siyasî bike wî binpêkirina di heqê wî de dikin û dibine cem xwe jî û naşê wî jî dikin û bêjin em karin her tiştî bikin û em karin binpêkirina yê tiştî em bixwazin jî em bikin û divê tê sînorê xwe zanibê. Yanî kesê ku derkevin wekû çalakvanê encûmenê yanî rastî gelek ev gotinê hînê ji wan re têne gotin. Fa jiyan gelek zehmet kirine jiyana siyasî li hundir û ew jî plankiriye û bi rengekî em bêjin planeke li pêşiya wa û ser kar dikin û di baweriya min de wextê îro xelk û milet û dinya û em bêjin neteweyên yekbûyî û ev rêxistinê ku îro binpêkirina hesir dikin û ew dikin û bi taybet jî ev hêzê navdewletî îro yê ku li deverê ew jî wa binpêkirina hesir dikin û dibînin dibine merakizê lêkolîne û siyaseta xwe jî ser ava dikin û tê ev hemû jî ne xema ji wa re mana xwe ne xwe de mana tu ew jî mueşireke di dema werê de jî ew îstîdad di cem wayîne va binpêkirina bisekinêne ji ber ew nehceke ji wa re ew feyda wa tê de heye feyda wa tê de heye di alîkî de di revandina zaroke de feyda wa baş tê de heye di binpêkirina di hevê xelkê de îrada xelkê em bêjin li wa teng bikin îrada wa ji wa bistênin nikaribin nerînê xwe yê siyasî bêjin wa wê atmosfera ku hey jî ya ku em bêjin ew fedaa ku hinekî karibin nerînê xwe yê siyasî bidine xuyakirin û bin karê we yê siyasî şaş bêne ser erdê ew dixwazin wê fedaê jî kêm bikin û li wa teng bikin de kes nemênê rexnê li wa bikê û bêjê wa siyaset wa ev siyaset kir ev bû encamê wê. We ev siyaset kir, we ev ziyan miletê me û tevgera wê ya siyasî vegihand. Baş birêz, yanî te behsa rewşê bi giştî di heyama van deh salên derbasbûyî de kir, siyaseta ku PYD li Rojavayê Kurdistanê girtiye ber. Yanî te behsa armanckirina perwerdeyê kir, te behsa armanckirina rojnamevanan, her wiha revandin bi giştî çi ciwan bin, çi revandina zarokan be, leşkerkirina wan be, her wiha rewşa xizmetguzarî bi giştî, berdewamiya krîzan, astengkirina jiyana welatiyan. Baş, yanî PYD bi vê siyaseta ku girtiye ber di hema van deh salên derbasbûyî de dixwaze çi rastiyekê perdepoş bike, textiye bike bi vê siyaseta xwe ya ku dimeşînin niha li Rojavayê Kurdistanê? Di baweriya min de belkî xema wê di vî alî de tiştekî îdeolojî ye û ew jî îdeolojî belkî berî her kesî nakeve bin xizmeta wê de wekû ewilî jî min got. Yanî tenê ne xema wê em bêjin miletê wa nerîna wa di va binpêkirina de çi ye. Ne xema wê ev kesê em bêjin ev rêxistinên navdewletî û hêzên yê xwedî bandor li deverê îro va binpêkirinê wa bibînin û ser wa siyasetên xwe jî ava bikin. Lê tenê xema wa ye ev kesê bi wa re û tenê em bêjin yê biryara wa ji cem wa tê, em bêjin kê qendîl bê û ew bê, ew tenê ji va ewê wa razî bin û ji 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 hevalgirê xwe re û ji kesê ku bi wa re hê bidine xuyakirin îro va em hene û îro va em sultane û va em kar dikin û em kesê ku em bêjin ziyanê û ew ê bigihêne siyasetê me em ew îmkanî jî cem wa heye em dengê wa jî bibirin xwe tenê bes em bêjin xîtabeke berê wê xîtabê jî didine kesê ku îro bi wa re ne. Yanî bi siyaseteke halo teng îro ew e ya ku tenê ziyanê digihêne miletê me. Lê tenê îro di baweriya min de gelek cara jî min gotiye û ez niha jî dixwazim bêdime ziman. Mixabin îro bi rastî jî PYD bi vê siyaseta xwe tiştek navê siyaseta derve li cem nîne. Ew xelk siyasetê dike bi taybet siyaseta derve dike. Dem bêjin hevala ji xwe re çêdike û û xelkê û dewleta û em bêjin rêxistina bixê heval ji xwe re û mafê wa bêne serî. Lê PYD her tiştî dike illa siyaseta derve li cem nîne. Ne yanî wa tiştê ku jê tê xwestin ewa tişta nake lê tenê tiştê ku jê nayêne xwestin û nakeve bin mesleha, bin berjewendiyê miletê xwe de û tevgera wî ya siyasî ew ê tenê dike. Ji xwe pê ve nahêle siyaseteke yekrengane ji binpêkirina ku êdî kes qebûl nake yanî wekû bi rastî jî sala 2022 û 2023 hê hinek hene sultek he îro vî direvêne û vî diberde û zaroka leşker dike û ew dike yanî tiştên nakevine bir berjewendiyek kesî de bi rastî. Ê baş birêz yanî ji bo rêgirîkirin li vê siyaseta PYD'ê ji bo rêgirîkirin û rawestandina van kiryar û binpêkirinên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê yanî çareserî çi ye? Yanî pêwîst e çi were kirin hem ji aliyê tevgera Kurdî ve hem jî ji aliyê xelkên Rojavayê Kurdistanê? Ê tenê ez bawer im belkî berê me digot, me digot divê PYD li xwe vegerê û divê em bêjin siyasetek were avakirin û biratî û bes û bi rastî jî ev ev belkî 12 sal ev gotin hê têne gotin. Lê piştî wextê niha em li xwe divegerin bi rastî wekû niha yanî bi belge jî di gotina xwe de me aniye ziman plan ew e û berdewamî tê de hebe. Wextê berdewamî di va ewa de heye di baweriya min de yanî divê em îde warekî dî bêjin yanî Bi rengekî dî taatiyê bi siyasetê re bike. Te îro tê xwestin em ji miletê xwe re bi zelalî bêjin îro siyaset yek, do, sê, ev siyaset encamê wê ev bûn, tevî ez di wê baweriyê de me, miletê me serê sedî belkî zêdê 80 û notî di wê baweriyê de ev siyasetên ku hatine kirin bi destê PYD'ê û em bêjin çekdarê wê, îro ev siyaset ziyan gihandine deverê, ji me jî tê xwestin tevgera siyasî Encûmena Neştîmanî Kurdî em ji berê bêhtir xwe hêz bikin û berê em xwe çalak bikin û berê em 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 rihê tîmekê di nav xwe de ava bikin û em karibin bêhtir li li muana miletê xwe û em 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 doza xwe bigihîne em bêjin neteweyên yekbûyî an em hêza xwe bi xelkê û bi va hêzên navdewletî baş bidine naskirin û em karibin berjewendiyê xwe jî berjewendiyê xelkê nêzîk bikin û debûyê jî siyasetin werine avakirin û zirûfê jî werine avakirin em bêjin guhertinine gelekî mezin çêbikin. Ya dî jî em bêne ziman îro di baweriya min de ji Encûmena Neştîmanê Kurdî jî tê xwestin bê bê mucamele baş bidê xuyakirin îro çareserî tê xwestin. Ew çareserî jî ew e xwe wekû encûmen bibînê bedîl, xwe bibînê alternatîv di siyasetê de ji ji PYD re jî bêje û ji xelkê navdewletî re jî bêje û ji hêzên em bêjin îqlîmî re jî bêje îro ez wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî rêxistinek im beşekî mezin em bêjin ez dimesilênim ji welatê xwe û ji xelkê xwe ve îro ez xwe dibînim bedîlekî siyasî wekû merhela yekemîn û em bêjim wekû bedîlekî ez karim siyasetine baştir ava bikim tevlî ku ev 12 sala li dengê biratiyê nehsênin. û li deng dikê hevbeşiyê nahsênin di baweriya min de plana ku tê xwestinê de ev gotin gerek werine gotin siyaseteke rast wekî tevgera kurdî ava bikin û em bêjin wî alî de baş bin ku miletê xwe bi rengekî baş Zor spas ji bo endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya birêz Nîzar Mûsa îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê. Gelekî spasiya te dikim. Zor spas li ser axaftin û şiroveyên te.